Di vê hefteyê de meydana Oakland ya werzişî li Kalîforniya pir bûbû ji otombêlan. Ne ji bo yariya beyzbol, lê bi wergirtina vaksîna Covid 19. Bingehê Oakland û bingehekê dî Los Angeles êkem bingehên vaksînlêdana giştî ne ku ji layê hikûmeta federal a Amerîkî ve weke beşekê destpêşxeriya Serok Biden ye ya 100 rojên vaksînkirinê. Our goal is Armanca me ew e ku em rojê heta 6000 kesan vaksîn bikin. Me bêtirî 600 karmendan hene li vî bingehî kar dikin. Ew heft rojan di hefteyê de rojê 10 demjimêran kar dikin da ku bikarîn hejmara herî zêde ya xelkî vaksîn bikin. Ajansa Federal ji bo rêvebirina rewşên awarte ya berniyaz bi FEMA hevkariyê dike digel gelek ajansên hikûmetî yên herêmî û leşkerî. Bingeh hatîna avakirin di mawê pitir ji hefteyekê de ji bo ku bersiveka bilez li Amerîka bidete vayrûsî. Rêveberiya Trumpî gelek kar kirin bo pesendkirina vaksînan ji bo rewşên tengaviyan digel hebûna astengiyên dabînkirin û dabeşkirina vaksînan de ku ev jî li ser serederiya wîlayetê dimînît. Serok Bidenî pitir hewla hevkariya navendî û beşdarîkirina herêmên federal kiriye. We've now purchased enough vaccines to Me têra hemî Emrîkiyan vaksîn kirîne. Noke em kar dikin ku vaksînan bigehînin milyonan kesan. Wîlayeta Kalîforniya wîlayeteka qelebalix e û her wisa zortirîn hejmara miriyên COVID-19 hene û ew ê xebat kiriye ji bo gihandina vaksînan. Di hefteya borî de neçar bûye çendîn bingehên derzêlêdanê ji ber kêmbûna vaksînan bo maweyekî bigirît. Given the challenges. Ji ber dijwarî û daxwaziya li ser dabînkirina vaksînan li her deverê di hemî civakan de hey, em jî di daxwaziyên xwe li ser zêde keyn û kêm nakeyn. Her du bingehên Kalîforniya hatine hilbijartin yên ku nêzîkî Emrîkiyên re ser û civakên Latînî ne ku pitir tûşî vayrûsê korona bûyn û di destpêkê vaksîn gehte evan civakan. This is our Ev e yekîneyeka geroka hewarhatinê ye dikare bi çewan komelgehan yên ku dijwar ber bi vîrusê keftin da ku bikarin vaksîna bigehînin wan kesan ku nikarin amade bin. Dihê de plankirin ku di hefteyên bihêt de heman bingeh li Texas û New York bihêne vekirin.